bikişînim ser nûçeyeke din jî ku Baregeha Barzanî ragihandiye ku Serok Barzanî li gel Desteya Serokatiya ENKS'ê civiyaye. Di dîdarekê de rewşa siyasî, ewlekarî ya Sûriya, her wiha encamên gotûbêjên li hev nizîkbûna aliyên Kurdî yên Sûriya û seredana Fermandeyê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokrat ji bo aliyê Serok Barzanî gotûbêj li ser hatiye kirin. Îro Sêşemiyê Serok Barzanî pêşwazî li Desteya Serokatiya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyayê kiriye. Li gorî baregeha Barzanî di civînê de Serok Barzanî tekez li ser yekrêzî û hemahengî û karê hevbeşê aliyên Kurdî yên Sûriyayê kirine. Serok Barzanî li Pîrman pêşwazî li Mezlûm Ebdî kiribû, Fermandeyê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokrat, HSD. Baregeha Barzanî di derbarê vê civînê de di ragihandinekê de gotiye ku di civînê de rewşa Sûriya dawî pêşhatên ewlekarî û siyasî yên Sûriyayê her wiha çarçoveya giştî ya muamelekirin li gel aliyên Kurdî li gel rewşa niha ya Sûriyayê û çawaniya girtinebera helwesteke hevbeş ya aliyên Kurdî yên Sûriyayê gotûbêj li ser hatiye kirin.